Ji destpêka şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî esas hemû rojnamevanên îro hazir kedekî pir mezin dan ku dengê vê şoreşê, rastiya vê şoreşê li seranserî cîhanê bi giştî ev deng bigihê. Rastiya ku gelê Bakur Rojhilatê Sûrî xwest nîşan bidê, îradeya ku xwestî esas li qadan nîşan da, berxwedana wê bi giştî nîşan da. Ev rojnamevanê îro bi me re jî hazir. Heme her tim xwestin bibin deng û esas rengê rastiyê yê vê qadê. Lê em bêjin êrîşên dewleta Tirk û çeteyên wê li ser herêmê her dewam kir. Ev êrîş ne tenê bi siyasetên em bêjin şerê taybet li ser rojnamevanan dan meşandin. Lê rasterast rojnamevan hatin hedefgirtin. Em meyze bikin di van demên dawî de gelek rojnamevanên ku jiyana xwe ji dest dan û rasterast hatin hedefgirtin. Ji wan herî dawî rêhevalê me Egîd Roj ê ku li Bendava Tişrînê jiyana xwe ji dest da. Ev rojnamevan berê xwe dan van qadan ji bo rastiyên van qadan ragihênin. Lê her tim siyasetên qirêj ê ku xwestin li ser qadê bidin meşandin, xwestin van bêdeng bikin, rojnamevanan bêdeng bikin. Ji ber wê wek Yekîtiya Ragihandina Jin û Yekîtiya Ragihandina Azad û Saziya Mafê Mirova îro me xwest em bi vê seknê esas helwesta xwe li beramberî van êrîşan nîşan bidin û van êrîşan şermezar bikin û em bêjin ku êrîşên ku li ser rojnamevanan tên kirin wê tu car me bêdeng nehêlê. Heya niha ruxmî evqas êrîşan tu car Ragihandina Azad bêdeng nebû wê bêdeng nebê jî bi riya êrîşan. Îro ev kombûn rastî em dixwazin tê de gelek rêhevalê xwe yê rojnamevan jî bi bîr bixin ku hatin hedefgirtin. Di wan heval Egîd Roj, Jiyan Bêlgîn, Nazim Daştan û gelek rojnamevanên ku li Başûrê Kurdistanê jî hatin hedefgirtin rasterast. Ev êrîş em dixwazin vê bi riya vê seknê nîşan bidin ku em ê wek rojnamevan bêdeng nemênin. Em ê her tim ne tenê bi riya nûçeyên ku em didin, ne tenê bi riya kar û xebatên ku em dikin, em ê helwesta xwe li cihên pêwîst jî nîşan bidin. Ji ber wê yekê me xwest em bi riya mesajekê, bi riya seknekê ku em vê nîşan bidin û nameyekê bigihênin dewletên yekbûyî.